هەفدەم لەگەڵ دەستپێکردنا هەفتەیە دووەمین یا ئێریشên سەربازیên ئەمریکا و ئیسرائیلê yên li ser Îranê bandorên aborî yên vî şerî bilez sînorên rojhelata navîn derbas kirine. Zirareke mezin gihandine aboriya cîhanê bi taybet Ewropa û Asya. Ev şer ne tenê bazara petrolê û gazê kiriye armanc bi rastî lê bûye sedema rawestandina veguhestina deryayî û esmaniya li cîhanê, ev jî lerzînek, hejînek, bûmelerzeyek di aboriya cîhanê de çêkiriye. Niha ez ê birêka hin amar û datayan ji were behs bikim ka bandorî çawaye û di çi astekî de ye. Em behsa rawestandina veguhestinê bikin û bandora wê li ser bilindbûna xerciyan. Bi taybet dema ku em behsa vê tengeyê dikin li pişt min hûn dibînin tenge yan jî gero tengava Hurmizê ku weke geroya aboriyê ya cîhanê tê naskirin. Girtina wê bandoreke wêranker kiriye. Çawa? Çûna hatina keştiyan ji sedî notkên bûye. Her wiha rawestandina firokxaneyan jî yên navdewletî weke nimûne firokxaneya Dubey bo demeke zêde rawestiye ku firokxaneya herî qerebaliga ya cîhanê. Ev bû sedem ku lêçûn zêde bibin û her wiha yek ji pêncan ya veguhestina bi rêka esmanî ya cîhanî têk biçe. Ev dibe sedem ku xercî lêçûna veguhestina kelûpelan ji Asya bo parzemîna Ewropayê ji sedî 45 bilind bibe. Kompaniyên mezin weke Myres ku herwa MSC ne çar mane ku geştên xwe rawestînin. Ev kompaniyên ku birêka deryayê kelûpelan vediguhêzin, arasteya keştiyê xwe guhertine. Ev yek jî bêguman dema ku arasteya keştiyan tê guhertin, barê giran dixe ser zincîreya dabînkirina kelûpelên elektronîk, dermanan û cilûbergan dihêle ku nirxê xwe giran bibe. Baş e min got ku bandora xwe gelekî li ser Asya û Ewropa kiriye ku bûne weke qurbaniyên serekî çawa û li kwî derê herî zêde ziyan dîtine. Em li van amaran bi hev re binerin li ser ekranê li tenîşt min hûn dibînin. Raporên aborî behez dikin dibêjin Ewropa û Asya ji Amerîka zêdetir ketine bin bandoriya vî şerî de. Sedema vê yekê girêdana zêde ya van her du parzemînan bi hawerdekirina enerjiyê û nêzîkbûna wan ya cîğrafî ya ji navçeya me ve vedigere. Bo nimûne li Asya ez behes bikim bazara pişkan ya Korya Başûr ji sedî 20 daketiye. Pereyên Hindistanê ropî li hemberî dolar asta herî nizm ya di dîrokê de tomar kiriye. Ev li Asya. Li Ewropa jî binerin ji ber rawestandina henerdekirina gaza şilya Qatarê, welatên Ewropî ketine nava hevrîkiyê de, pêşbirkiyê de, pêşbirkiyeke dijwar de jî ji bo çi? Ji bo destxistina gazê ku ev yek jî enflasyonê li navçeya euro, li devera euro li Ewropayê zêdetir kiriye. Ev li Ewropa û Asya. Bandoriyên ku li navxweya Amerîka derketine çine, herçi qasî ku bi rastî eger em lê binerin Amerîka berawird li gel Asya û Ewropa kêmtir zirar dîtibe jî lê welatiyên wî welatî ji bandoran bêpar nemane. Weke nimûne ez behsa benzînê bikim. Nirxê benzînê tenê di nava heftiyekê de, heftiya şer de ji 2.98 yani 2 dolar û 98 sentan derketiye ji bo 3 dolar û 41 sentan ji bo her galoneke benzînê. Her wiha ji ber ku Îran û Erebistana Siûdiyê û Qatarê berhemînerên serekîne yên zibla kîmawî yên semadê yan ji jêr dibêjin yorya, cotkarên Emerîkî rastî bilindbûna xerciyên berhemanînê hatine ku ev yek jî matirsiyê li ser ewlekariya xorakê li Amerîkayê çê dike. Ev bandoriyên li ser van parzemînan bû. Baş e, kerta esmanî û pirzgirêka di rêgehan de bandoreke çawa kiriye. Bi taybetî firokeyên barhilgir niha neçarin ku rêkên gelekî dûrtir û rêkên gelekî matirsîdar bigirin ber da ku
جا نافچه شرو جا اسمان قدخکری روسیا یجی دور بکوین جبوکو نکوین دناوالیستا سزاین امریکای ده و یکی جی خرجی و لیچونا سوتمنیا فروکیان جی جسادی هفته و دو زیده کریه. کمپانیین لوجستیک یعنی وکی DHL آمجه بویه که دکن کو هر هفته یک راوستاندنا گشتان پیوستی به هفته و نیوه که کار بردوام هیه. او جبو چه؟ جبو دور بکوین جه پاشخستنه جه درنکتنه. اگر افشار و آلوزی براستی بردوام بکن بودمک دریشتر جیهان نتنه دکرتا انرژیه ده لبله ده همو سکتوران ده همو کارتین پیش سازی و چاندنیه ده راستی قیران و کریزه که به مینایا سردما کرونا از باورم کو همو جیل بیرامه سردما کرونایه چه به آبوریا جیهان هاتو نرخ هر تشتان فریا یعنی بو آگر نرخ گلکی گرانتر بون لهر درا جیهان باندورا و کریز آبوری درکت اگر هاتو شر دریج بکه در روشا آبوری جوکه سردما کرونا جی خرابتر ببه افش بلی خرجین د آلیه سربازی ده جی براستی که او جی خرجین گلکی زیدنه افوارکی دنه دبا کروژه کدن ازیدتر لسروی مجاره جی جواره بحث بکم که خرجین سربازی جی چقاسی زیدت بنو حتی چقاسی ولات شرکر دکارن خواه لبروان خرجین زیده دوی قیران آبوری ده یا کل نف خواه ولاتان چه دبه حتی چقاسی دکاره بردوامیه بده فی شری